Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja. Selam û rehmet û bereketa Xwedê ser we teveka bi henc Xweda carekî dî ser ekranê Rehber TV em bû mêvanê mala we Seyda Mela Nur hazir Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê re be Xweda ji we razî be înşallah. Ecma'in. Temaşevanê hêja wek her demî hûn karin pirsê xwe rêya telefonê di beşa yekem de bipirsin û di beşa duyem de ser rêya WhatsAppê hûn karin pirsê xwe binivîsînin. Beriya em telefona bigirin pirsek destê me heye. Malûm Seyda hêdî hêdî em dikevin alî qurban de pirsê jî bi rastî bi gelek di heqê qurbanan de jî ew bên û tên jî. Pirs dibê ew heywana ku guhê wî jêkirî be gelo dibe qurban nabe qurban hikmê wî çi ye? Eûzûbillahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nestaîn. Me'lûm qurban xêrkî pir mezin e. Heta Îmamê Henîfî rehma Xweda lê be dibê serjêkirina qurbana ê ku quweta wî bigihîjê li ser her kesê wacib e. Hema cumhur ulemayê dê dibê sunnet e, sunnetkî pir muekked e. Heta Pêxember aleyhîsselatu vesselam Bê karibe qurbanê bide û nede bira neyên camiyê me. Ji ber Îmamê Henîfî gotiye wacib e. Tabî qurban ji bo xatirê hediye meriv diçine hizûra Xweda. Ji Xweda re hediye dike gere bê qisûr bin, bê xeta bin, mesela eybê wê tune bin. Ema mesela bi tûn mezheb de wê heywankî di doxuşê de, doxuma wê de goyî biçûk bin zirar nake. Kokden tune bin nabe qurban. Lakîn hinekî heywanan goyê wan pir biçûk in zirar nake. Wan mezhebê Îmamê Şafî de ku goyê wê xweyê hema hindikî jî jê kiribe ji qurbanan re nabe. Hema qelaştî be ya bi şîşê qul kiribin tişkî nabe. Çimkî bi şîşkê, bi qelaştinê û bi qulkirinê goşt jê kêm nabe hema di bi jêkirinê kêm dibe. Hema di mezhebê Îmamê Henîfî de heta Îmamê Ehmed bin Henbel de Gew tehta uçten bîr jêkirî be zirar be. Hinka gotiye mesela Îmamê Ehmed heta nîvî go jî jêkirî be ji wê pê ve dîsa dibe. Yanî melûm ana mesela pirê heywana em dinêrin vana erqedaşê me ku ser jê dikin jî ev Umîd Kerwanî em çim pirî wan serê goyê wan jêkirî ne. Milet ji bo nîşanê serê ewkê xwe jê dikin heywanê xwe. Îca di vir de tevî van mezheba tev mezhebê me ne. Van îmama tev îmamê me ne, ser û çavê me ne. Çawa Îmamê Şafî îmayê me ye, Îmamê Henîfî jî, Îmamê Ehmed bin Henbel jî, Îmamê Malik jî îmayê me ne. Bi teqlîda wan em bên ser jê dikin, zirar nabe, nake û wê çaxê yanî çêdibe. Belê. Seyda Misada we deheb telefonê me hene, em wan bigirin. Kerem ke. Diyarbekir, kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleykum. Aleyna aleykum esselam. Seyrayê min qewet bi cora xwe hetiyê dibe. Xwedê ji we razî be înşallah. Pêran sorîkî min hebû. Belê. Bavekî gavek bimre, meselen bibêje çar heb gelî wî nin. Du heb jê ayrî ne, du heb jî hîn li ser in. Îcarê gava bav bimre du heb li ser e, îcar ew malî wî bîlaxere be ew nekirî yanî li warisa bela nekirî. Li warisa bela nekirî îcarê em bibêjin gava îcarê bav jî dimire bîlaxere ewladên wan kanin dawa wî malî bikin bibêje zemaninde îşta gava kalê me mirîye ev mal natî parkirinê îro em dawa malê xwe dikin kanin viya bibêjin. Yanî torin? E torin. Ya ew torin bavê wan piştî kalê xwe miriye, piştî bavê xwe miriye ya berî bavê xwe miriye? Na, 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 mesela bav miriye, du heb ewlad nîn li ser bavê yê. Tamam. Li ser bavê yê. Du heb jî hene. Îcarê wî ew mal nadiêdina. Ev ê ji malê qetiyayî mesela nabê hûn jî werin way bavê me miriye hûn jî waris in werin ev ya para me jî para wê jî ev ya nadin wan. Ya bîlaxere evana tim dibê divê heqê me nav we de heye û nedane. Ta serguh dike. Li vir a muhîm ew gedê wî yanî gedê wî bavî beriya sirabê torina ew gede berî bavê û piştî bavê xwe sax bîye. He he gere sax Tamam, bîya. tamam. Kamê sida pirsin inşallah. Hadi Xweda rahat. Ehlen ve sehlen bî xêrî xweşî de. Ji İzmîrê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. İzmîr. Selam aleyküm. Kerem ke? Hocam sorîk me hebû ji Seyda re hurmetê Seyda. Ser çava kerem ke. Nû emeklî dunya îca banka promosyon dide. Promosyon. Ew ba çi çawa ye? Ka mesî da pirsin inşallah. E. Wekî da pirsî de hene? Na. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de înşallah. Seyda ku bav miriye di gedê wî ser malê bûne, di gedê wî cihê bûne. Belê. Welhasil van ê cihê dawa perê xwe kirine kirine nedane. Belê. Zemana ketiye navê ew bav rehmet kiriye. Belê. Îca tey tornê wan geda wan bavê ku gedî wî îca. Tornê wî çêbûne. Wan torna dibê hîna heqê bavê me di vî malê de heye û nedane ji wê mîrasê. Karin dawa bikin yan nikarin? Karin dawa bikin. Binêre mal yanî Xweda Eze ve Celle teqsîmata mîrasê jî ya li mêjê bêtir jî ji bo ku hiqûqê însan e. Xweda Teala di Sûretê Nîsa de di ayetê dirêj de bi tûn heqê kê çiqe Xweda belî kiriye. Mesela wexta ku Xweda dibe û yûsîkumullahu fî ewladîkum lîzzekerî mîslu hazzil unseyeyn. Xweda Teala wesiyet li we dike di heqê ewlada de. Para mêra di qatî ya qîska ye. Em bêjin du kur, hawê ku vî birayê me digot, du kur ayrî bûne ji bavê qetiyan çûne ji xwe re xebitîne. Ew xebata ku kirine mesela ayrî ji bavê xwe ew ê wan e. Van birayê dinê nikarin ji wan bixwazin. Îca tebî ê ku xebitîne vanê di malê de ser malê bavê xwe xebitî bin ew jî di malê bavê xwe de çi zêde kiribin karin ucretmîsta xebata xwe hilînin. Yanî heta kitabê fiqhê dibêjin ew ê xorina xwe vexorina xwe cild û lîbasê xwe yê ku ji xwe kirine ser malê bavê xwe ewî cê bixînin û mesela ê dinê ucreta wek însankî bi ucret ji bavê xwe re bişxule ew ê ucreta xwe jê bistînin ê mayî ew ê hê mîrasparî bikin. Mesela vana hanê yanê ra mê wela em tevî bavê xwe bûne û êdî min qetayê min nadin wan ev ya muxalefeta emrê xwe daye. Çawa bavê we ye ê waye jî. Bav Yanî heqê malê marê digihîje bi warisa, wariskî ku dibire xozî bira bi sala ji bavê dûr be û qetandî be û bibe xwe yê trilyone jî malê di mîrasê de heye û Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam divê yekî qet'a mîrasa yekî ji mîrasê qet'e bike Xweda jî wî ji para wî ya cennetê qut dike qet'e dike. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Di heqê bava de dibê, Îttequllahe fe'dîlû beyne ewladîkum. Hûn ji Xweda bitirsin, navbeyna ewlada edaletê bikin. Yekî ku mesela bide hinka û nede hinka, ev ya heta kitabê şerîetê dibê zulm e. Roja qiyametê ew ewlad dikarin bi qirka bavê xwe bigirin, te çima da birayê min, te çima para min neda min. Hav yanê para wî heye, îdara ve îşa wisa nîne. Xwedê Teala teqsîmat kirine. Îcar bavê wan miribe ew tornê wî. Yanî zarokê wan rabin dawa heqê bavê xwe bikin, çi heqê bavê wan tune karin dawa bikin. Sîda misada bide heft telefonê me dina hene. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleykum selam. Têm destê Seyda ji wê silava dikim. Ehlen ve sehlen. Seyda soriya min a ewil ev ye hinek melle hene xwe wê dixwînin saxbe erebça wî dixwînin ayet û hedîsa wî yorum nakin direkt bi erebça diqedînin ev yek. Erê. Û ê duduwa jî ana zilam û pîrek wata pîrek guh nede zilamê xwe. Di wî heqî de çi hukum heyî zilam kanê çawa bike li ser heqiyê yanê ya. Ka min sîda pirsî înşallah. Erê emanetê Xwedê. Ehlen ve sehlen. Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seyda iki tane sorum olacak benim. Buyurun, buyurun. Bu promosyonun e, promosyonu aldığım zaman e, kendi oğluma verebilir miyim? Oğlun E, evlidir. Ayrıdır. Evlidir. Ayrıdır. Evet ayrıdır ve e, şu anda elinde de e, fazla şey yok yani. Öyle maaşı onu Muhtaçtır ancak yani. geçindirebiliyor. Evet. Başka var mı sorunuz? E, bir de bu e, kredi kartıyla bankadaki verilen kredi kartıyla alışveriş yapmak yapmak e, helal mıdır değil midir onu soracaktım. Soralım Seyda'yı inşallah. Tamam. Allah'a teşekkür emanet. ediyorum, sağ olun. Ehlen ve Allah'a sehlen. emanet olun inşallah. Seyda pirsa me ya mîrasê got, ev ya got promosyon çi hikmê ê ne bi Tirkî seyda ev ya bi Tirkî pirsî bû a belê kur Kurdî pirsî bû. He. Pros emekliyê. Yani Türkçe. Ne viya ne viya. Ê viya ez werim serê seyda. He. Yani promosyon bi şer'en faiza wî maaş ye. Yani ana mesela dewlet Çend roj berê meaşê memûra ê, emekliya ê, mesela îşçiya teslîmî bankayê dike, tebî ew banka bi wî pereyê alişvêriş dike, karkî pir dike û mesela bi faîzê dike. Îcarê alimê îslamê tebî dewlet dibêje hûn ji wê kara ku we kiriye hingî bidin xwe yê meaşa jî. Ji ber wî ana dewlet mesela sey banka bi dû memûr û îşçiya ketine dibê werin îlla sê sal ji me bistîn em ê ev qasî re bidin we, êdî we din dibê ev qasî re bidin we. Ev ya faîz e yanî kullu deynîn cerra nef'en fehuve riben bi tûnî quralê mezhebê îslamî yekî ku deynen perî wî ji bo ku li bankayê bi deyn e. Û mesela di wê de dibîne û jê îstîfade dikin, kar dikin, divê hinkî bidin me jî ev ya heram e. Gere bistînin ji bankayê, lakin gere nexwin. Mesela însankî mecbûr bû yanî perî malî bine wê xelq bidize ya xwe qesb bikin, kare mesela dihîne bankayê, bankayê faîzî ku ê ne faîzî tune bin û heta mesela Yûsif Qeredayî dixwazî dibê kîja banka zêde faîz bide bidin wê derê, cingê faîzê bistin îca bide feqîr û fiqara û nexwin. Te ku mecbûrî be sê. Er mecbûrî be yanî wextê kêfî nikare bide. Îca wextê ku stan evana jî wek bîrnewî mecbûrî be. Zêde a Tirkiyeyê pirsim. Dedi ki izleyicimiz hani promosyon dedim dedi haramdır. Onu biliyoruz. Acaba ben benden ayrı çocuğum var, muhtaçtır, evlidir. Ben ona verebilir miyim? Şimdi İmam-ı Hanifi'ye göre, İmam-ı Ahmed bin Hanbel, İmam-ı Malik'e göre veremez. Çocuklarına veremez ama İmam-ı Şafii diyor eğer oğlu Zekata mistehak ise, ondan ayrı olsa, o sakat olmasa, hasta olmasa, çalışıyorsa, çalışmasıyla idaresini yapamazsa, İmam Hanif Şafii'ye İmam göre Şafii o fetvayı verir, diyor, verebilir yani. Tamam Seyda. Müsaade de heb telefonê me hene, her du ji Diyarbekir in. Telefona yekem, kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir ê yekî. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Seyda torî ki me heyî. Belê. Seyda bavê me rehmet kirî. Xwedê rehma xwe lê kî. Xwedê ji te razî û îjor heqê ceyrana wî hatî. Heqê ceyrana wî berê heqê ceyranê nedî heqê ceyrana wî hatî. Tamam. Îjor hikûmatê girtî hîciz dayî ser min, ser malê min. Tu warisê wî. Ê, mexse warisî em pir in, em sê şeş hew in xwe û bira. Ê çima dayî ser Dayî tê? ser min tenê. Erê. Deng tê te sêda? Erê deng tê min çawa? Îjor vê hîcizê ez tenê bidim, em gi nav hev da bidin, em viya çer bikin, ez dikim sorîkî ji melê sewal kim. Ka em ê sêda pirsin înşallah. Adê emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de înşallah. Carekî dî Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir Diyarbekir ne hazir e ketiyê. Seyda go hinek melal camî de xutbê bi tenê erebî dixwînin. Yani ne hedîsê mane dikin ne ayetê ya jî xutba nebatî berê dixwendin. Mela. Dibê çawa ye ya? Wala xutbe yanî mesela wexta ku bê xwendin bi erebî jî eslê xutbê yanî tê cî. Mesela hin kene berê nesîhet dikin û xutbê bi erebî em a dixwînin ji bo dirêj nebe. Lakîn mesela tabî heta ustad berê zeman dibê ji bo ku zimanê erebî, zimanê Quranê, zimanê pêxemberê me ye, heta zimanê ehlê cenetê ye welew mena wî însan nizame ji bi erebî bê xwendin Tesîra yê bi qederê hinkî ku tirkî dixweyîn belkî ji wî zêdetir e. Yanê eslê xutbê tê wicirê. Lakin mesela ki ji bo xatirê ki zû bixweyîn berê nesîhet bikin bi zimanê ehlê cemaetê ya jî mesela xutbê dua wî qismê duayê bi zimanê wan bixweyîn baş e. Lakin nexweyînin jî xutbe tê wicûdê yani. Belê. Zêde got pîrek guh nede zilamê xwe û wek gora wî neke gelo heq û huqûqê wan çi ye, çi dikeve nav hev du çawa dibe? Yanî ana binê di îslamê de ti kes wek mêr û pîrekê ku îhtîyaca wan ku ji hev re bi saygîlî bin, sewgîlî bin, bi hurmet bin. Heta ji berî wî hawey Xuda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de hunne lîbas lekum ve entum lîbas lehunne. Pîrekê we ji we re wek lîbas ne. Lîbas cil bi tûn eyb û arê însan setir dike. Û win jî ji wan lîbas ane însan ji bo xatirê ku yekî bi şereflî, hesretlî be ji bo xatirê yanî mesela lekekî neyê ser namûsayê pîrekayî sed rêhî hebin feda dikin. Û pîrek jî yê bi şeref bi hesiyet mesela qisûrê mêrê xwe mesela vedişêrin. Îca inkî bêbav hene mêr jî Mesela eqsî li pîreka xwe dike ya pîrek be jî xayîntî bi mêrê xwe re dike. Ev ya mixalifî Îslamê ye, mixalifî emrê Xweda ye. Xweda Ezze ve Celle pêxemberê Xweda aleyhîsselatu weselam dibê mesela pîrek bê emrê mêrê xwe ji hundir derê heta here û heta were melêke lê leantê dixweyîne. Heta pêxember dibê eger ku caîz biya însan jî însan re secde bibira wê pîrekê ji mêrê xwe re secde bibira. Û di heqê mêra de jî pêxember aleyhîsselatu weselam dibê. Xeyrukum xeyrukum li nîsaî we ene xeyrukum li nîsaî en qencê we ê ku spîrekê xwe ra qenc bin û di we de en ê ku spîrekê xwe ra qenc in ez im pêxember dibê. Heta pêxemberê xwe de mesela pîrekî wî dibin me rûxî nedî me derî vekirî bîsta pêxember ji me re got we çima vekirî ya me bigirta we çima girt yanî pêxember ew qas bû qelbê ehlê mala xwe neşikêne wê rîayetê dike. Îca mesela hinkî hene hizûra wan Mesela wek cehennem e. A îro pîrekî ji me telefon dike, dibê wela ez yê te amêrê xwe dikim. Wela ez bêxîret bênamûsî nînim. Bê sebeb di malê de dibî ze xida lakîn mêrê min heqaret û zilm û îsê û tişt min ji min re dike tayî min got wela gerim îfadeyê jî bigirin û tu ew dikî bi wî hayî û bîstîne derneke. Me min lê nesîhet bikin dibê wela nayê wê derê jî. Îca şîkayetkî dike yanî ku di halkî wisa di cehennemê de ye. Ê mêrkî ku zilmê li pîreka xwe bike. Ka wê ji wê malê çi hizûr bistîne? Wextê pîreka wî diya zarokî wî hizûrsiz be, zarokî wî jî hizûrsiz in. Ê ew çawa rehet dibe ez heyret dibînim. Ji ber wî hawe yan ti kes wek mêr û pîrekê ku îhtîyaca wan bi sulhê tune. Heta Xuda di Quranê Kerîm de bîzzat di heqê sulha mêr û pîrekê de dibê wesulhu xeyrun. Mêr û pîrek wextê nabeyna wan de anlaşmasizkî çêbe, sulh barişa nabeyna wan de daha xeyrtir e. Bi hev re sulh bikin. Maalesef ji bo xatirê bêemriya şerîetê pir bûye. Îro li memleketê belkî 60 70 mêr û pîrek bi hev ber didin û her ro berdan her ro qewxe ye û her ro fisq û fuhûş û pîstî çêbûye xusen ana dewletê jî yanî zêde pîrekî. Bigirin xwe em ser tamam. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Îstanbul. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam bir sorum olacak da size bir soru soracağım. Buyurun. E şimdi siz biraz önce emekli maaşının üzerinde promosyon için hocam bir açıklama yaptı. Bu emekli maaşın faizi dedi, haram dedi. Promosyon haramdır dedi. Yalnız biz şimdi hocadan sordum daha önce de bankalarla çalışıyordum bize bu katının bankaları var ya Evet. şeyler, finanslar onlarla çalışabilirsiniz diyor. Şimdi bizim maaşımız, bizim hesabımız şimdi e, küresel peki bu bize kar ortağı olarak nasıl ediyorlar? Bu nasıl oluyor? Bu da aynı o dereceye giriyor mu? Haram oluyor mu? Yani katılım bankalarında alınan promosyonun sorusu değil mi? Evet. Tamam bir soralım Seda'ya inşallah. Soralım. Peki iyi akşamlar. Hadi Allah'a emanet, Allah'a emanet. Seyda izleyicim dedi ki kredi kartı ile alışveriş yapmak caiz mi değil mi? Ya da kullanmak. Şimdi kredi kartı, kartı yani kullanmak caizdir. Mesela tabii kredi kartı ile alışveriş yapmak bir kolaylıktır. Mesela adam bir demet para cebine koysa, belki e, yabancı devletlere veya uzak şehirlere gitse, millet ondan gasp eder, belki çalar falan şey olur. Lakin şu kadar bir kartı cebine alıyor, hafiftir. Onun için bir kolaylık var, bir rahatlık var. Dolayısıyla bu alimler tabii bu asri bir meseledir. Diyorlar caizdir. O mesela hatta devlet o kart için bir miktar para o kartın sahibinden de alabilir. Ücretim caizdir. Hani bazıları diyor söz, sözleşmesinde hani gecikirsen faiz var diye bir Şimdi madde var. o var. İşte tehlike oradadır. Adam diyor 40 güne göre kadar mesela banka diyor 40 güne kadar sen ne kadar bu kartla bu alışveriş yapsan mesela e, bir ayın sonunda ya 40 gün sonunda yatıracaksın. Gel hesabını ver. Yani sen ne kadar alışveriş yapmışsan onu şey e, banka Ya- hesap vermesi lazım. O da mesela o zaman verirse tabii banka bir ücret ondan alsa ya almasa almayabilir. Almıyor. E, hatta mesela bu eşya sahibinden mesela alimler diyor banka bu alıcı satıcı arasında sanki bir Komisyon. simsardır. Simsar ikisinde de bir miktar alabilir. Ama lakin kart sahibinden almıyor. Eğer sen zamanda verirsen biz aynı para ne kadar ise paranı vermişse o kadar senden alır. Ama sen bu zamanayı mesela geçersen, mesela bir ayı geçerse biz faizini alırız. Şimdi İmam-ı Hanifi, İmam-ı Şafii mezhebinde o yani bu faiz meselesi anlaşması yapıldığı için o bey bataldır. Ama İmam-ı Ahmed bin Hanbel hatta asri alimler diyor İmam-ı Ahmed bin Hanbel diyor eğer faize sokmazsa bir şey olmaz. Dolayısıyla asri alimler o fetvayı verirler biz de veririz. Diyor mesela bir adam. Mesela tüm dünya hemen hemen ya alışveriş kredi kartla da. E şimdi bunu biz yasak bunun için bir zorluk oluyor. Dolayısıyla İmam-ı Şafii diyor men kalleda alim lekiyallahu salimen. Kime herhangi bir alimi taklit ederse salim olarak Allah'ın huzuruna gider. Madem İmam-ı Ahmed ki en son imam imiş o 1 milyon hadis ezbereymiş. Diyor mesela zamanı e, geçmese, faize girmese bir şey olmaz. Belê. Müsaade seyda bi deheb telefonê me ne man bigirin. Buyurun. Ji Agiriyê kerem ke hûn bi xêr hatin. Keremdar bin, xêrê Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. Selamu aleykum. Aleyna ve aleykum esselam. Selam hurmetê me ji Mele Emîn, ji Mele Enwer re heye. Birayê delal siwalekî me hemê ji we bikin. Ev behsa heq hiqûqê ji na mêra dibe kî jin adeta kolê mêran e. Yanî mêr jinikê razî be ev qa xêr jê re tê, jinik emê mêrkê dabe ev qa xêr jê re tê. Em sankî wisan e, sankî kolî wî ye ewa yek. Ya dudiya jî mêrik bo rijê digot, digot di telefonê de jî mêrik dikare jina xwe berde. Pekî mêrik ku ne li rê be, rêya gunehkariya mezin hebe, jinik jî dikare mêrê xwe berde yan nikare? Ka em ê Ewa suala dudiya, suala sisiya jî Mişteriyê we zaf in, Mele Enwer bira bi kurtayî cab bide özet, eva jî gurişa min, xatirê we Xwedê rehetiyê bide. Bên di xêrê xweşiyê de înşallah. Ji Batmanê kerem ke bi xêr hatin. Batman. Abi selam aleyküm. Aleyküm selam. Abi benim bir sorum ol- olacaktı ya. Sorunu alacağız da tele- televizyon sesini kapatın. Tele- telefonda beni dinleyin. Abi e, benim sorum ya biraz e, şey partiyle ilgili var ya abi. Neyle ilgili? Partiyle ilgili abi bir Müslüman mesela seçimlere girmesi veya oy kullanması. Nasıl? Bir de e, sistemin bir bozuk bir sistemde oy kullanması mesela caiz olur mu abi? Soralım Seyda'ya inşallah. Evet abi hani biraz öyle dünyasına biraz hani meraklıyım da. Tamam. Seyda soracağız inşallah. Seyda cevabını verecek. Tamam selamun aleyküm. Allah'a emanet aleyküm selam. Seyda go bavê wî rehmet kiriye. Piştî wefata wî deynê elektrîka wî derketiye. Ji deyn hatiye dibêje ku deyn hatiye di qey ka çawa bûye hiciz hatiye ser navê gedekî wî. Ser malê gedekî wî. Dibê gelo ev deyn deynê min tenê ya ê gişayê ev çawa be? Ana deynê bavê ku hebe, malê bavê wextê bav mir, hê malî teqsîmat nabe ew ê deynî bê dayîn. Belê. Heta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam divê wextê yek bimire, deynî hebin û karibin bidin, nedin, rihê nabêne erd û asman de girêdaye heta ku deynî bê dayîn. Deynî heta neyê dayîn rihî naçe hizûra Xweda. Ji ber wî hawayî yanî ema ku îmkanê tune be ku bide, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam divê yekî ku bimire, Malî hebe warisî tune malî ji me re bîne em warisî bînin û ku deynî hebe kesine deynî bide em ê bidin. Wexta îmkana wî tune bide roja qiyametê Xweda ji ber ve bide yanî. Mesela ne wesîle mesela hatiye ser ê lawkî. Hiciz hatiye ser malê lawkî. Hîz îca tebî ser hîzê yanî gerek ji malî wî bide. Madem hîz hatiye ser hatime ser malî wî jî vê mîrasê teqsîm nekin deynî wî bide. Ji malê ji malê bav derxin. Ji malê bav gerek. Yani deynê bav ji gişa. Mesela deynê bavê ana ewlad nedin karin nedin. Mesela hinkî werin bêje wala deynê me li bavê we biye ji wan bixwazin malê bavê tune be. Şer'en nedin karin nadin. Malê bavê hebe bidin. Malê bavê bidin. Ê dinê bidin baş yani. Bavê xwe dibirîn deyna de neylin. Mesela vana jî bira wextê çîkê birakî ketibe ser hizê malê wî. Ew jî aliyê kiçikê wê deynê bavê gişa ye. Yanî bavê we teva ye û mesela miheqeq wê malê mîrasa bavî teqsîm kirine ger dîsa tev bi hev re alîkarî bikin bidin yanî. Seyda got Seyda az önce demişti promosyon almak haramdır. Evet. Diyor hani bu katılım bankaları var. Bu katılım bankaları da işte kar ortağı çalıştıklarını söylüyorlar. E madem ki böyle bir helal iş yapıyorlarsa bu promosyona da hediye diyorlar. Evet. İşte şu hediye hesabına yazdırıldı Şimdi diye. hediye yine caiz değildir. İsmini değiştiriyorlar. Aynı Evet. promosyon. Yani aynı haramdır. Lakin eğer gerçekten bir müddet onların maaşları, memurların, işçilerin maaşları orada kalıyorsa, bunlardan izin alsalar, bu müddet içerisinde ticaret yapsalar, ticarete kar gelse, a karınız yüzdelik mesela bu kadar bizi Öyle belki bir şey- o öyle bir caiz şey- olabilir. öyle bir şey öyle bir yok şey de yoktur. Yani şimdi mesela biz hediye veririz. Bak kullu deynin cerra nef'en fehuve riben dört mezhebe göre de bu mekbuldür. Yani şu anda mesela Diyanet diyelim şeyle bir bankayla anlaşma yaptı. Evet. Şimdi sendikalar mahkemeye verdiler. O banka anlaşması diye az para vermiş diye o banka anlaşması iptal edildi. Evet. Şu eğer anlaşma sağlanmasa şimdi bu banka bütün o promosyonu geri alacak. Hediye Evet. değil yani. Hediye değil yani. Yani bu kesin hediye olmaz. Yani şimdi ben sana bir para borçla versem yani şeysiz yani anlaşma yapılmasa sen bir insan borçlu olan bir insan deynin sonunda borcun sonunda bir hediye verse bu caizdir. Ama peşin. Sünnettir. Peşin olarak sen bu kadar bana bir hediye verirsin yahut bana çalışacaksın ya bir menfiat bana dokunduracaksın. Hepsi de caiz değildir, haramdır. Belê. Sîda temaşevanê vê dawî geriya ku hingiya sîda behsa heqê pîreka ê zilama ser pîreka kir. Got bê qey pîrek kolê wan in. Dibêje wextê zilamkî xirab be, pîs be, pîrek jî nikare dawa telaqê xwe jê bike. Ana binêre wela pirî ciya de mêr bûne kolê pîreka û di hingî ciya de mêr kolê pîrek. Îro mesela dewlet pirî ku ana mesela pîrekî here neûzûle 20 care zinayê bike, mêrê wî sîlekî lêxe, dewlet bê Ma hatî bi tûn televîzyon qadina qarsî şîddet. Ya ku ev yanê namûsa wî be, pîreka wî be û here heta êvarê mêrik dixebite. Xweydanê de û tê wek kola, xwarin û vexwarin û cil û lîbasê û ew jî here dosta bigere. Here bi kêfa xwe bigere, her mesrefê bike biye wijdan e. Yanê pîrek terî me got bê emrê mêrê xwe ji malê derê heta bizivire were meleke lê le'entê dixweyîn. Îca tabî hinkî mêr hene zilmê li pîrekê xwe dikin, hinkî mêr hene Pîrekên zimê li mêrê xwe dikin. Yanî bi got tavî me got her duye jî heqê her duye jî me hedîs xwend. Îhtîyaciya her duye jî bi saygî û sewgiyê heye. Yanî ana mêrkî ku pîreka xwe zilmê bike, pîrekî bê emriya mêrê xwe bike di wê malê de hizûr tune. Wela hîn sebiyê wan jî hizûr nabînin, ew jî nabînin. Û tabî heq û hiqûqê mêr û pîreke îlla wê li ser hev de heye. Hev helal nekin jî roja qiyametê ya pêxemberê me dibe bi destê însan tê girtin bê ev ya filan kesê kurê filan kes be. Heqê kê li serê heye bila werin heqê xwe bistînin. Îlk olarak eger mêr li pîreka xwe zilmê kire pîrek diçe kurê wî qîza xwe distîne heqê xwe ji bavê xwe distîne. Yaxud kur wisa kirine bav heqê xwe ji kurê xwe distîne. Fela ensabe beynehum yewmeizin wela yetesaelûn. Xuda dibê roja qiyametê ev ensab û nisbet û eqrebatî û neseb tişkî nabîne. Kes kesî wî napirse her kes dibê wela bira ez neçim cehenemê di ber min de kîrçe bira. Yani sida Xudayê Teala di şerîeta Îslamê de heqê pîreka jî danî heqê zilama jî danî. Ana mesela wextê ku li gorî Îslamê be ne pîrek heqê pîrek ana axayê malê ye ku Mêre wellahî hîn pîrek mesela li gorî ulemayên şerîetê gerçî zemanê sehabîye heta ana yê me ki hundirê malê xizmeta malê pîrekê kiriye. Heta bi şer'an vê pîrek xorina mêrik nepêje napêje cilî wî neşo naşo. Lakî mesela bêemrî jî nikare derkeve. Ê mesela heta Hezretî Fatîme qîza pêxember bûye û mesela tevî Hezretî Fatîme pêxember gotiye bîd'etun mînî perçekî ji min e. Rokî seba pêxember destê xwe nîşanê pêxember ya Resûla pirê ez destarê Dihêrim tayî wê çaxê arvan di mala xwe de dihêran. Destê min terikîne em ji xwe re xizmetkarkî bigirin. Îcarê Pêxember aleyhisselam nabê herin xizmetkarî. Hezretî Elî şikayet nake. Çima nabe vê hanê ewqa destarê ew nan dihêre, genim dihêre, ce dihêre û ji bo destê wan de duakî ji wan dibe vê duayê bixwîn înşallah Xwedê Teala îsya li hev bîne. Yanî zemanê Pêxember heta eshabî heta îro pîreka xizmeta malê kiriye, mêra jî ê derva kiriye. Îca ku her du hev helal bikin lakin wexta ku bê îlle nawla şerîet çi ez ê wisa bikim pîrek Neke nake. Neke nake lakin mêrik jî ew ê nefeqê pîrekê çend kul genimê hişk bide bê haza ji xwe re tu pêjê û bihêre. Û mesela ro salê du car ew ê cila jê re bikire salê heşt car ji xwe pîrek tê. Seyda di nav pîrek û zilam qanûn nabe. Na na pîrek tê malê ji xwe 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 yê malê hîsab dike ji mêra dibê tu ji ku hatî wê de. Te telefon deh telefonê me ne mambûrin her ji Îstanbul in. Îstanbul a yekem kerem ke um xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam. Belê kerem ke. Seyda malekî ku meriv hebe erse ya da erebekî ku meriv bifiroşe ku ê qarşî bêje ez ê mesela bi qredî ez ê bikişînim ez ê wî tiştî bikirim. Ê ku difiroşe herangî tu gunekî jê re heye tune Seyda. Ka em ê Seyda pirsî înşallah. Û a doya jî xêra xwe yeka din jî hebû. E. Deynekî meriv ku ê qarşî be mesela ku bedeliya wî deynê be mesela em bêjin tiştekî vî tiştekî dî bidive ya de were duvira me re vî îşê vî îşê bişixule. Tiştekî wisa dikarin bikin. Ka em ê sêra pirsin înşallah. Xwedê ji we razî be înşallah. Bî di xêr û xweşiyê de înşallah. Carekî dî Îstanbul. Selam aleykum. Aleyna ve aleykum esselam. Baş Seyda min tu baş î? Hemd ji Xuda re, Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş? Xwedê ji te razî be, rehma Xwedê min bê te. Min sorîkî min Seyda Emre hebî. Belê kerem ke. Ya çûme memleket deweta birê min bî êdî pişkî nexweşî çêbî min got ez ê îro ji memleket şerma Stenbolê min hine xeber meberê beredayî got ji bo dijûnê alê pîrekê de êca min nikarî werî ez mama wê de ev xeber ez divê çi bikim. Te xeberdan xeberê beredayî gotiye? Yanî çawa wekî Hesî Adê wan bisa tiştê bêje ez bêje ez ê ji vir îşev herim ez nehate ez mama wê derê. Erê. Ha te got li mayî ne wisa? Ez mama wê belê ez mama wê ez nehatim. Ê ka em ê sêda pirsin înşallah. Ê ka xêra xwe jê pirsin. Ser çava bê dixwe ehlen we sehlen. Seyda go ew camêrî axirî dîsa go go divê telefonê telaq dibe gelo telefonê telaq dibe nabe. Telaq dibe. Yanî yekî telefon dest xwe deng tê meriv. Ku li ba meriv beyî deng neyê yekî ku deng zanbe ê wî ye Ev ya talaq dibe. Heta bi telefoneyê jî li şerqê dinyayê ve pîreke wî li xerb e, li wê derê bêwelame berdaye, tê berdan. Wexto ke misrî mere zan be ew e. E, ku meriv kesî zan be ew ya ew were îtiraf bike bêwela heyran pîreke xwe berdaye. Berdan yanî destê mêr de ye. Berde berde yanî. Seydet ji Batmanê temaşevanê me ez bawerim bi Tirkî xeber da got, Dedi ki oy kullanmak nasıldır? Şimdi oy kullanmak bazı bazılar mutlak diyor şirkdir, küfür, dalalettir. Onlar ne şirki anlamışlar, ne dalaleti, ne İslamiyeti. Bak yani bütün usul fıkh kitaplarında usul fıkh bütün mezhepler bu usul fıkh ilmi üzerine ittifak etmişler. Fıkhın temeli yani Kur'an'dır, sünnettir, icma'dır, kıyastır vesaire. Eğer diyor mesela iza taarada şerrani İki şer karşı karşıya gelseler yelzemu irtikabel ehefi li def'il ekberi. İki şer karşı karşıya gelseler, e şimdi bir parti dinin düşmanıdır, Allah'ın düşmanıdır, 100 senedir İslam'la, Peygamber'le, Kur'an'la düşmanlık yapmış. Birisi gelmiş mesela Allah'ı inkar ediyor, Kur'an'ı inkar ediyor, Hz. Muhammed'i inkar ediyor. E şimdi mesela sen gidip onlara ray versen yani... Vermese. Hiç vermiyor kimseye. Hiç vermese yok. Onlara karşı kim iyi olsa onlara vermesi vaciptir. Bak ben mizi iza taarad yelzemu irtikabel ehafi li def'il ekberi. Şimdi birisi gelip kolunu keser, birisi parmağını keser. E mesela sen vermesen kolunu keser adam iktidar oluyor. E sen de o kolu şey, kesmeye ortaksın. En küçük şer hangisi onu desteklemen lazımdır ki gelmez. E şimdi mesela bazılar en az İslam'a düşmanlık yapmıyorlar. İslam'a faydalı olmasalar da Yani şer'i olsa da bir mesuliyet yok oy kullanmak. Bir mesele oy kullanmak vaciptir. Hatta Yusuf Karadayı bu asrın alimidir. Diyor mesela oy kullanmak şahitliktir. Allahu Teala diyor eğer şahitlik için siz çağırırsanız o şahitliği verin. Yani bu bundan daha iyidir. Evet. Bu bundan daha kötüdür. O şahitliği vermesen men yani keteme şehade fe asimin kalbu. Kalbi günahkardır yani. Sida ku yek werce min be ez ji xwe re xanî dikirim, erebê dikirim. Belê. Ez jî xwediyê mal im. Dibe dibe ez herim qrediyê bikişînim. Ez ê bi qrediyê bistînim. Gelo mesuliyeta min heye yan na? Mesuliyet yani bi vî hewiyê heye. Alimê İslamî, alimê şerîetê dibin ev ya dikeve nêya min kerê. Ku Erebê nedêkê ya xanî nedê ew neçewî gunayî nake gere nedêkê. Lakîn ku bidê nedê wî îlla hera wî tiştî bike wî ji hingî dirî misle wê çaxê kare bidê. Çimkî ew gunayî ji xwe yê bike wê çaxê kare bide. Belê. Sida ku deynî yekî li mereva be û ya qarşî derî ya mere mal bidê deynî me hezar kate qas hezarî mal bidê. Ya jî mere di hemberî me deynî wî de ez bê eşter bişoxulim bi aqasî. Caiz e ya ne caiz e? Caiz e. Ya bi çayê wî razî bike xwe yê deyn meselen diyê mal jê bise ya deynê xwe jê bise ya cere bixebitîne çawa bike heqî wî heq yani. Yani hevdu razî bikin mesele xwe razî bikin mesele tune. Seyda ti telefonê me hene misade we be wan jî bigirin. Ji Urfayê kerem ke em xêr hatin. Esselamu aleykum. Aleyna aleykum esselam. Hocam hûn çawa ne selamet in? Hemd ji Xuda re Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş in. Dengê televizyonê tu lazim e bi tu bigirî. İnşallah tamam. Hocam em du biran e. Em du birê hev in. Îja birê em birê min ê mezin emrî 70 sal ê min jî 55 e. Çawa? Birê min ê mezin 55. Erê emrê we. He. Heke di qeherê ji min hezar gotin dike. Ya ola deng dengê de pir xweş nayê cihê te nexweş e şebeka te naçe. Got birê min ê mezin. Erê. Ji min re heger di qeherê hezar gotinê dike. Îja ez jî ji min mestirê diye ez nikarim jê re tişkî bibêjim û ez bêm bo Xwedê ji min va gotinana meke mêzek tu zane ez nikarim ji te tişkî bêm tu jî pir zulmê li min meke û ew zane ka ez tişkî jî ka jê re bibêjim ew jî bişî ji min re dibê dibê çi canê xwe rehet dike her tiştî dibêje. Belê. Û û ez jî diqeherim canê min dêşe ez bêm min dispar Xwedê. Eh. Ka çawa ye heqê wî? Wele sêriya me ev bû. Xwedê ji we razî be. Ka mesela pirsî inşallah. Emanetê Xwedê bên di xêrî xweşî de inşallah. Ehlen ve sehlen. Ji Bursa'ya kerem ke hûn bi xêr hatin. Hocam hayırlı günler. Hayırlı akşamlar buyurun. Ee, hocam şimdi e, kurbanla ilgili bir sorumuz vardı da. Kurban evet. Şimdi malum büyük başa 7 kişi ortak oluyor. E, fakat bunlar e, kurbanı alırken e, kilo olarak alıyorlar. Yani mesela örnek diyorum diyoruz e, mesela bu hayvan kaç kilo geliyor? Hayvanı canlı Örnek mı diyorum. tartıyorlar? Hayvanı yok, canlı şu şekilde tabii canlı satıyorlar diyorlar ki örnek diyorum eti ne kadar çıkarsa örnek diyorum şu an al, e, ev, hayvan sahibiyle anlaşıyorlar işte etin kilosu 110 TL. Et et karşılığı para verecekler. Evet mesela hayvanı kestikten sonra 7 kişi mesela 400 kilo et çıkarsa ya da 500 kilo et çıkarsa 110 kilodan bu şekilde satacaklar. Bu kurban olur mu olmaz mı bu şekilde? Anlamadım son son şeyini. Ne- 110 Mesela- 100 kilo çıktı. Hayvan da 500 kilodur. Şimdi yo, yo, şu şekilde mesela örnek diyorum 7 kişi gittik bir hayvan alacağız. Tamam. Gittik adamla konuştuk biz dedik ki biz hayvanı kiloyla almak istiyoruz. Sen canlı ne kadar canlı mesela örnek dedi canlı kilosu 60 60 TL'den vereceğiz sana. Tamam. Yoksa et et istiyorsanız işte biz hayvanı kestik. Hayvan 400 kilo geldi ama anlaştık ha. Dedik ki sadece etin sadece eti alırsak 110 TL'den kilosunu alacağız. Hayvan kesildi. Hayvan 400 kilo altı ve 450 kilo altı e, 110 TL'den alacaklar. Bu kurban sayılır mı? Tamam. Anlaşıldı. Soralım Seyda inşallah. Hayırlı, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Seyda go ez çûbûm dawet kî ji me ji ka ji İstanbul hatibû ji kirê hatibû di wê re hasil ez aciz bûm hem du aciz kir. Min gotin motin kir min got ez ez gerek herim û ez neçûme. Divê ez re çi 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 ez bikim. Yani son xorbe gevarê son da son ne xorbe zirar kina tişkina. Belê. Seyda go birê min ê mezin e ji min meztir e ew jî ew birê ya emrê xwe girtiye wî jî emrê xwe girtiye. Divê li min heqaret dike gotina dibêje ez divê min nebêje were hasil ez nikarim qarşî wî tişkî jî bêjim hember wî. Divê gelo çawa be? Ana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor İnna Allaha yubghidu beziye lisan. İnsan ki ziman bozuk be û heqaretê bike û li xerîba bike, li birayê bike, li pîreka bike, Xweda jê aciz e. Îca yekî ku mesela bixwaze zimanê xwe ji vê ewkê mihafize bike bi rûspî here huzûra Xweda gere zimanê xwe wisa pîs qulanmîş neke. Îca birayê wî jî mesela dengê xwe nake baş dike. Yanî eger wî efû bike roja qiyametê zêdetirî wî heqî Xweda bide û efû neke jî roja qiyametê çi heqa lê kiribe heqê xwe jê bistîne. Belê. Seyda kurban meselesine geldik. Dedi adam yedi kişi ortak oluyor. Diyor büyük beş hayvan alacağız. Evet. Büyük beş hayvan işte eti sade olmasa 50 liraya ediyor. Kestikten sonra sade et alasam 110 lira. Evet. Fakat sade et üzerine anlaşma yapılıyor. Hayvan alınıyor ve kesiliyor. Diyor bu kurban oldu mu olmadı mı? Şimdi mesela bu asri alimler hatta Vehbe Suheyli malum asrın fakihidir. Diyor yecuzu bey'ul harufi bil kilo li ennehu kana urfen. Yani haruf mesela bir e, e, tosun olsun yahut bir Kesilecek keçi hayvan. olmasın. Mesela kilo ile onu satması caizdir. Çünkü örf olmuş. Mesela bir koyun kaç kilodur? Mesela tabii onun içindeki pislikleri hesap ediyorlar. Mesela etin kilosu 100 liradır. Ben 60 lira, 50 liradan alırım bütün şeyleriyle beraber. O mesela parasını verip alsa bu caizdir. Lakin mesela sen biz keseceğiz et ne kadar kaç kilo et alsa onu ben bunun fetvasını görmemişim. Yani benim kanaatime göre de bu olmaz çünkü daha adam yani kimin Malik için olmamış. kurban kesilse kan onun adına kesilmelidir. E burada daha burada onunki Seyda olmamış. Kurban e, şey ederken de bütün azası da kurban değil mi? Bütün azası zaten Şimdi buna sadece et hatta üzerine derisi anlaşıyor. bile mesela bu e, kasaba ücret olarak veremez. Bütün o kurban olarak kesilen hayvanın azaları kurbandır. Dolayısıyla diyorlar Diyanet bu fetvayı vermiş ben görmemişim. Dolayısıyla ben böyle bu kilo ile yani kilo mesela kesildikten sonra ne kadar Çıkarsa. et, e, çıkarsa ben bunun fetvasını görmedim. Yani belki kurban olmuyor ama için mesela normal kendi et alıyor. Belki o olursa Yani da, şimdi adam gidip mesela kasapta et alıp da o belki normal bir eşin o- olursa da. olmaz yani bu ettir yine kurban olmaz. Ya ettir yani. ya. Yani et ettir için yani. olabilir Ettir ama, ama kurban, kurban için, olmaz. Kurban için. Bak, bak Peygamber Aleyhisselam diyor kim e, bayram namazdan önce bir hayvanı kerse o kendine bir et olarak şey kesmiş, hazırlamış. Normal. Kurban değildir. Şimdi kurbanın zamanı var, şartları var, şurtları var. Bir insan kurbanı kesiyorsa kendini adına keser. O kanı yani kan dökmek meseledir. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail kesmek istemiş Allah'ın emriyle. İşte bu Hazreti İbrahim'e ittibadır Peygamberimiz. Yani burada Seyda mesela şu sanki daha malik olmadıkları halde Yani bir malik hayvanı kesmiş, olmamış. kesmiş bir oluyor. de mesela adam mesela sakatarları kime verse, içindeki o şeyleri kime verse ondan zaten bahsetmiyor. O gidiyor. E bu kurbandır ya. Adam mesela Kellesi, atar parçası, yahut şey. mesela başkaları verir. Bu olmaz yani. Olmaz gibi duruyor. Seyda müsaade ve dahab telefonumu hene Diyarbakır Kerem Kevm Khairatın. Êvar bi xêr, Bixêr selamet inşallah. Xwedê ji we razî be. Du soriyê me hebû. Bele. Min got du yaşliyê me hene. Peya jî pîrek jî bestere va 24 pênc sal ez ê bi hev re ne. Dengê te Ez ter ez ter dikim memnûn nabin. Mesela navê Xwedê ji we razî be. Erê. û ez nizam yanî ka ez jî carna qarşî têm ka ji mir guneh hev bitine. Çî tene? Xezû xezûr ya. Xesî xezûr tamam. Eh. Ev bu yek. Yani okey nabin heyra qurba berê ez newere û ana ez hinkê qarşî tê. Ka wekî da pirsî de hene? Ew pirsa min a didwa jî ev serî li pîreka xwe li xwe digerîn li nayê li zarok çêbin ew jî guneyî ne guneyî. Ha pîrek xwe girê didin. Eh. Ka me sêda pirsî inşallah. Tamam. Emanetê Xwedê bîn xêr xweşî de inşallah. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Buyurun. Hocam iki sorum olacaktı size. Buyurun. Hocam insanın bir biraz altını olsa bir altıncının yanına bırakırsa Evet. mesela yükseliyor düşüyor telefonla işte ben bozdurmak istiyorum. Bu bunda e, bu caiz midir? Bu bir. İkinci sorum da cuma namazı ile ilgili e, bu hutbeden sonra kılınan öğle namazı. Mesela biz çıkıyoruz bazı camilerde bazı imamlar diyor ki yani niye kılmadan, e, öğle namazını kılmadan çıkıyorsunuz? Yani e, arada kalıyoruz. Kılıyoruz. e, sıkıntı yaşıyoruz, kılmıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. Bunu, Muhtemelen bu meseleyi çok konuştuğumuzu görmüşsün. Değil mi? evet doğrudur. Aynı şeyi söyleyeceğiz. Başka değişik bir şey yok. E, Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah'a emanet inşallah. Seyda go dehbi ihtiyarê me hene. Bele. Nêzî xesî xezûra wî ne. Nêzîkî go 20 sal 25 sal xizmeta wan dikim. Ya. Dûrî bû kewan e. Û dibê memnûn nebûne û na gorokê negotin Xwedê ji te razî be. Û hez şükür nekirine. Û dibê ana jêrî ez daha dengê xwe tê were li karşî wan derdikevin. Dibê gelo çawa ye? Ana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ekmelukum imanen ehsenukum huluka. Diyor da en ilk imana wan mükemmel be, ilk ahlakı wan qenc be, hesen be. Û pêxember dibê roja qiyametê en ê ku cîranê min e, nêzî min e, ê ku exlaqî xweş be, ê ku jê hez dikim. En ê ku ê jê asim, dûrî min e, ê ku exlaqî nexweş be. Ê ev ya ku gerçekten ew bûk yanî hurmetê ji xesî û xezî re be ew jî ew ev ya exlaqsî ye. Ev ya hanê mesela yanî exlaqsî jî mesela. Heqê wî dikin anî. Yanî heqê wî dikeve alî wan û en pêxember dibê ê ku ji min dûr e û ez jê asim ê exlaqsî ye. Yanî însan exlaqê xweş ke pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê en di we de ê ku îmana wî mikamil be ê exlaqî xweş be. Ê ev ya heqê xwe li wan helal neke eger pîrek hawê ku dibê wek wê be. Roja qiymetê wê heqê xwe ji wan bistîne. Ê ku roja qiyametê. Yani ji xwe sêca mêzekirina wê li xesî û xezîr ne qenciya wê ye. Yani qenciya wê ye û ne wacib e li serê ku nan binêre. Wacib nîne û wextê qencî dike, îca tabî wextê ku tu qencî nekî jî karî nekî yanî. Îca tabî ku li ba hev in tevî hev in. Cema bê edet seyda qencî dikin malum. Yanî qencî ekser dikin hînkî hene ana berê Mesela kî zewcî xelqê cî ji bûka re got xesiya te ji te re çawa ye? Yanî xesiya li bûka zilmê dikir. Ana îca bûk li xesiya zilmê dikir. Xesiya bûka te çawa ye? Pir însan dê bûka te çawa ye? Îca tabî dinyankî degiş bûye. Lakîn çi mesele be ger meriv rîayeta emrê Xweda bike. Ger meriv wisa bike exlaqê meriv xweş be. Pêxember aleyhîsselatu wesselam re yek tê balê dibê ya Resûlallah ez dixwazim ez herim cennetê ez çawa bikim ez ê herim cennetê. Divê exlaqê xweş bike tê herî cenetê. Ya Resulê meriv çawa exlaqê xweş bike? Bê ê ku tu bi wan re hes û nesr bî, ji ehlê mala te, ji cîranên te, naskirên te, bê exlaqê te xweş e, şahidî li ser din din Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê win şahidê hev in di dinya de di hizûra Xweda de. Ê ku şahidî bidin exlaqê te xweş e, xweş e û ku şahidî bidin nexweş e. Însan her dimire te her kes wela vî exlaqî nexweş bû. Hinkî hin dimirin dibê wela exlaqê xweş bû. Carekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam Tevî cemaetkî sahibî li cîkê rûniştî bûye, nêrin cenazekî derbas bû. Eshabî ji hev dipirsin wê cenazeyê kê bû de wela ê filan kesê bû. Û dikevin elayê wî eshabî jê xeberin kê exlaqsiz bû, cîranî wî jê nexweş bûn, Osmanî bozix bû û heq û hiqûqa ew nedikir û gotin û gotin. Pêxember got wecebe, wecebe, wecebe. Wacib bû, wacib bû, wacib bû. Tabî çi wacib bû eshabî nizanin. Hêvsa rûniştine cenazekî dinê derbas dibe. Ku derbas dibe îca van dibên kî bû? Dibê welan filan kesê bû. Îca dikevin medhê wî. Merivê qenc bû, baş bû, ehlê taet bû, îbadet bû, her kesê xweş bû, ehlê sedeqa bû filan gotin. Dîsa Pêxember aleyhisselam selam ji wî re jî got wecebet, wecebet, wecebet. Eshabî ser şaş bû dayî Pêxember aleyhisselam got heta min ke soriya ji min nepirsin. Paşiye Hezretî Ömer ya Resulallah te ji her diye jî got wacib ê me got baş be jî te got wacib bû. Ê ku me got ne baş be jî te got wacib bû. Pêxember dibê ê ku we got baş e min bûn şar ser başiyê û cennet jê re wacib bû. Ê we got ne baş e cehennem jê re wacib bû. Yanî gere meriv bike ku însanê îca ehlê mala meriv xistin şahidî bidin ser qenciya meriv başiya meriv yanî. Dibê Pîrek kare xwe girêde ji bo gedanînê. Mezreta wê hebe, sebiyê wê pir bin û ya xwe nexweşinê hebe kare xwe girêde. Ya xwe kêfî olarak sebiyê hê yek do sê bin û ne nexweş bin kare xwe girêde heram e. Belê. Sida a dawiyê go mere hinek zêr deyn cem zêrger e û wextê biha wê mere wê xira ke wextê erzan mere wê çêk ke bi telefonê jê re bêje gelo durist e ya na? Ana ew zêr çi ye? Wekîlê meriv e. Wekaletê cayîz e ku berra zêr hûr ke. Ji min re perê meriv bike zêr, zêr bike hîsayê meriv. Meriv kengê re bixwaze zêrê meriv bide meriv. Meriv bêje wî zêrî bike pere bike pere wisa bike helal e. Lakî hema li ser kaxiz be ne durist e. Belê sêda dibê zilamkî wextê ku jina xwe berde Zemanê derbas bê dere bi xwe jina xwe re dîsa bizewce. Kare bizewce ya nikare bizewce. Yanî wexta edde derbas be kare bizewce. Caz. Bal tîza xwe re. Dê pîrek kare here malzemê malê, aleviyê malê bistîne caz yan na? Yanî pîrek here ciyê emîn bi bi tenê nîn be, bi tenê neçe dikan da mêrik re bazarê nek pê re hebin ya ciyê emniyetê be caiz e. Aliştêşa pîrekê ne heram e. Di bankê dewletê de çeyiz hesabî heye. Dibê gelo mere kare veke caiz e ne caiz e? Çik hesabî? Çeyiz çeyiz. Yanî bi çawa ye nizanim mahiyetê. Nizanim belê. Yanî mahiyeta wî mesela dibê dewlet dide lakîn Hinenkî mere pirayê yatırmış wî dike davê faiz davê serî. Faizê heram e yanî. Belê. Se dibê gotine yekî bi cenabetlî be meleket nakev wê malê. Hedîskî wer heye ya na? Na, tişkî wisa tune. Cenabet yanî ji bo wexta li mêjê însan wacib e ji bo ku li mêj ke cenabeta xwe lîne. Yoksa mesela tabî mekruh e însanê bi cenabet xwarinê bixwe, vekarinê bixwe, neynokê xwe çêke, porê xwe çêke heta pîrek di heyza de be, nîfasa de be. Yanê porê xwe çêkir, neynok çêkir mekruh e lakîn meleket naçe wê de çikî te meleket Pêxemberê me de naçe malê ku kûçik malê hebe li ber derî hebe ya jî heykel hebe. Yani cenabet xwe ne heram e ku cenabet heta wextê lê nere zirar. Sida dibê Ez dewlet memûrî me, memûrê dewletê me. Ez li cihekî dixebitim, ji dewletê promosyon daye me bankaya. Hevalnî me hene, misal ew jî memûr in. Lê belê ê yekî deynî wê heye, ê yekî jî em bêjin ezeb e. Perî tune ku bizewce. Ez karim vê promosyonê bidim wan. Yanî ku mihtacî zekatê bin ê ku promosyon meriv kare bide wan gere mihtacî zekatê bin. Ku mihtacî zekatê bin kare bide wan. Belê sêda dibê goştê qurbanê me yekî li mêjeke mere kare bike gedê wî zarokê wî. Meriv kare bide wan yan yekî li mêj neke eqîda wî dîzgûn be û li mêj neke tu karî bidî zarokî wan. Yani tabî welî wî gere qebûl bike ji ber wan çê dibe. Sêda dibê Cîranê min jî qurban şerjê kiribe ez qurbanê bidimê nedimê. Ana qurbana ku sinet be cîranê te şerjê kiribe yani tu karî bidiye ew jî kare bide. Qurbana sinet tê dayîn zengîna re û cîran û filan. Lakîn mesela ku ya nezir be tu nikarî bidî zengîna gere îlla heqê feqîr e din feqîr e yanî. Belê ser dibê ku eqîqe ji lawikar di doş keşkar yek dibê ka divê warî de hikmet kî heye ya na? Ê wela hikmet Pêxember Aleyhisselam wisa emir dike. Yanî mesela tabî daha lawik muhtacî bar sedeqê vane ji bo xatirê îcabende bela û musîbetê wan zêdetir. Ber wî hawê jî Pêxember Aleyhisselam ji Hezretî Huseyîn re yek şerjê kiriye, ji Hezretî Hesen re yek şerjê kiriye. Belê. Ê wan yek şerjê kiriye. Yek şerjê yek yani mesela di do bin daha qençtir e lakin yek be hiç çêdibe. Dibê gede di wextê di heml cenîn dikeve hemla diya xwe gelo heya çend ra mere kare bigire ya jî ruh dikevê. Ana mesela di vir de îmam îxtilaf kirine. Îmamê Henîfî dibê heta 120 royî neqede mezeret dike meriv kare bigire. Îmamê Şafîî dibê 42 ro. Îmamê Siyûtî dibê şey Îmamê Xezalî ku her 20 roj sera derbas bû yanê ku eslê însan be mesûliyet heye. Ku bû 40 ro mesûliyet di qat be. Ku bû 60 ro mesûliyeta wî li gorî bîstî. Bû 80 ro, bû 100 ro, bû 120 ro qetl yanî. Yanî mesela heta alim dê heta wehbe Sihêlî diyor qenaeta min de hema di hemla pîrekê de çêbû ku wayê vê însan mezeretkî zêde tune be ne ceyîz e şirmîş bûne. Belê Seyda dibê min sê sond xwariye û em bên wan sonda eneynim cî. Kefaretê wî çi ye? Kefaretiyê ew ê ya sê kola azad bike ya Deh meriva sê cara serê sibê bare têr bike ya jî ê bi cil bike. Her yekî ayrî. Deh meriv ayrî yarî. Yani her sondekî ayrî. Her sondekî ayrî. Yani mesela deh meriva en qoleyî ew ku bi cil bike. Cil yekî yekî gomlekî ya atletkî ya gorekî jî ji wan re bistîne. Ya ji wan têr bike. Ya têrkirin tabii têrkirin gere yemekê hişk bide wan. Ana jî kevsana. Velo qontê nabe seyda. Na. Mesela li malê yemek çêke wan gazî bike çê nabe. Yani gere xida bide wan. Gere xida hişk bide wan ve milk ji wan re nîş xwe difiroşin çawa dikin ew zan. Dibê seyda min re ziyareteya qebra yani ku weliya em bêjin. Min re ji wan ruhê wan re himmetê bixwaze çawa ye? Ana meriv tewessil olarak Xuda Azze ve Celle dibê webtagû ileyl wesilete. Win wesîle bal Xweda va bikin ya Rebî tu bi xatirê pêxember kî, bi xatirê Quranê bikî, tu bi xatirê vî zatî kî, xwe yê vê meqberê bikî bi wî ewê caiz e. Lakîn merheba her ji wî bixwaze hinkî ene qandî ji yanê wan însanan dixwazin ew xwe ji Xwedê naxwazin pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê Îza îste'ente feste'in bîllah wextê te yardimiyê xwe ji Xweda bixwaze. Îza se'elte fes'elîllah wextê te sual kir ji Xweda bixwaze. Mesela pêxemberê Xweda Hezretî Muhammed efdalê enbiya bû. Daîm destî wî bilind bû. Ji Xwedê dixwest. Îcar ku ana min ji pêxember bixwaze wek mesela van dibê şefaet ya Resulallah. Eger tu ji Xweda bixwazî ji pêxember ji Xwedê xwestiye. Çê nabe yani pêxember ji Xweda xwestiye. Wextê tu ji pêxember bixwazî bîr newî şîrk e yani. Belê seyda dibê sorikî me heye 34 sal berê bavê min wefat kiriye em şeş heb gedê em şeş heb bira bûn. Em cem kalikê xwe man, 15 sal kalikê me me mêze kir, lê belê û mîras nedan me, gotiye mîras ji we re nakeve. Gelo mîras ji me re dikeve yan na? Yanî çima ji wan nakeve ku bavê wan miriye malê bavê wan ji wan re dikeve. Yanî malê bavê wan tiştê ku hebe mîras kurî û qîzî warsîne. Û mesela bavî û diyayî warsîne. Yanî en pêşin heta mesela para dê Acaba bava. Gelo mîrasa kal bîye? Belkî a kal be seyda. Ji ber ku berî bavê xwe miriye. Ya kal be tabî mesela bav eger wesiyet nebe kal Ji van torana wesiyet neke, para wan a kamil tune. Dîsa Xweda dibê wan mehrûm Mehrûm neke. Mehrûm nekin lakîn yê kalê ji wan tune lakîn ê bavê malê bavê çebe gere ji wan re teqsîm. Belê. Seyda dibê çar mezheba mere teqlîdê yekî ji wan bike çawa ye? Yanî ana însanê ku mujtehid nîn be, qabiliyeta ku mesela tercîha navîna mezheba bike tune be ji xwe gere teqlîdî mezhebkî bike. Bê mezheb çênabe kî însan kare halên ke dibê ez teqlîdî mezheba ez ê bi Quranê Sunnetê. Ka tu karî bi Quranê Sunnetê emel bikî? Van ehkam van îmamê ew qas alim bûne. Ew qas mesela mujtehid bûne. Bi sorê ew jî bê vê îçtihadê kirine mezheb çêkirine. Ê ka tu jî mezhebî çêkî ser sere ser çava. Mê teqlîdî te bikin. Zêde dibê xesiya min û xezûrê min tim bi hevdû re şer dikin. Em bê mehkî bi hevdû re xeber nadin. Gelo gunah ji min re heye tune û gotiye bes hêza ji wan re dua bike. Ê ji wî re çima gunah? Bûka malê ye. Ha bûk yanê wela karibe newêne silhê bike baş e lakîn jê re gunah tune. Mesela ew Xwedê wan li hev selhîne û em ê dua bikin ew jî dua bikin. Divê birisi sizden küserse ne kadar konuşursan o konuşmuyorsa sana günah olur mu? Yok. Mesela bir insan mesela selam zamanında yani insana e, karşı karşıya gelirken selam verirse karşıdaki adam selam vermezse günah hep ona ait. Seyda dibi hocam ben dini kitap okumak istiyorum. Hangi kitabı baş, başlasam? Şimdi ne ki Türkçe, Arapça. Kitabı Türkî qey dixwazin Seyda? E, kitabı Türkî mesela bu. Biraz ilmi halê dest pê ke ji fıkhê Seyda. İlmi hali o mesela tabi Kur'an, hadis sonra eğer fıkıh kitapları ilmi hal. Mesela insanın taati, ibadeti, abdesti, hayata siyer. namazı o şekil devam etsin. O siyerê devam ke Seyda. Evet. Divê Seyda bir arkadaş var her namazda Döğümde isteğim içinde ağzımda küfürler çıkıyor. Tişkî gotiye ser min jê fehm nekir. Seyda dibê qul qul qula malê mewduat heye ya. Ê dewletê çi dibê çawa ye? Yani ew eger banqê faîzsiz. Yani perê bike banqê faîzsiz û mesela dewlet ew ferqa damîna dolar û pere bide wan caiz yani. Şertê ku faîzlî banqa yatırım neke perê xwe. Derse dibê malê malê yetîm maye demek ki yetîman mezin dike. Dibê çavê min jî nabîne li eqrebayê min zêrê min girtine û nadin min xwarin em bêjin. Dibê min pereyê bidin çûna zêra de ez jî qebûl nakim û werim maye. Dibê çi dibê çi. Ana ku zêrî bidinê ji xwe gere bidinê ku zêrî nedin pera jî bidin gere değera ana de. Zêr bi çi wî bidin. Dibê bûkek min jî heye layê min ji min dûr dike. Ew çi guneyê heye tune. Ê wala yekî ewlad ji bavê dûr bike ça gunî tune. Sêra dibê zilam ji keçikekî dixwaze, xortek qîzek dixwaze, qîz li qarşî vêya bedelê mehra xwe dayîrekî dixwaze. Lawik jî Werhasil dibe hay du sala ez ê vêya bidim te anlaşma çêdikin her huzûra şahida de dibe gelo û nede. Wala gere bide. Ana mesela mehrmîs mehr bi bazarê tê kirin. Mehra wê. Mehra wê pêxemberê me aleyhisselam seheta dibe yekî soz bide mehra yekî û sona nedê ew muamela pê re hedîse dibe zina hîsab dibe. Yanê pîrek Mehra wê wextê xwe teslîm mêr dike di qarşî mehrê de. Wê heqê wê artıq. Yan dibe ku deyn be lakîn heqê wê ye. Deyn be jî kengê ve gere bide. Mecbûr bide. Dibê sêde gede wextê bişewite gedê yekê dibêjin di wê wextê wîladetê de ew sanciyê kişandiye li boşê diçe. Yanî wê xêra wê jê re namîne. Tişkî wir heye yan na? Tişkî wisa jî tune. Eleqayî çi? Ku gede bişewite bi çayê bişewite yanî. Ya agir magir ya çik ser bir av ser bir zikede. Evladê wan ew daha fazla xêr kî ji wî jî ji wan re tê. Ser dibê ez doğu basê silavê dişîrim ji we re aleykum esselam. Diya min dibêje kız kardeşimin kızını emzirdim. Eşinin abdesti bozulur mu acaba? Bila kurmancî bêje. Yanî şîr daye keçika xwe xwe. Ji ew zav lawik çiye bûye keçikê zewicî zavek zilamkî. Erê. Dibe destmêja jî dişikê. Yani dibe xisiya wî ya. Dibe xisiya wî destmêjê nas yanî. Yani Pêxember Aleyhisselam Aleyhisselam ferqa navîna nesebê û şîrdayînê tune yanî. Ji xeynî mîrasê. Belê dibe seyda keç û kurekî bi hevdû şîr bixwin. Ew keç ya da ew kur kare bi birê viya ya xwişkê viya bizewicin. E, yanî ê ku şîr nexwine yabancî ne. Mesela însankî kare bi xwişka bireyê xwe re şîr re bizewicin. Ku ji diya wî nexwar be. Ku ji diya wî nexwar be. Yanî kî ji diya kê bixwe dibe birê gişa. Dibe birê gişa. Îca tabî însan mesela qîskê em bêjin şîrê diya wî xwariye. Ev ya bi wê qîskê re indiya bi qîz dibe xwişka teva. Lakîn bi xwişka wê qîskê re kare bizewicin. Ya kur be bi qîza yanê qîz be bireyê wî kurî re kare bizewicin. Ku ji diya keçikê şîr xwar be. Ne wisa? Erê. Yani kî şîrê kê bixwe dibe ê kişa ê nacî xerîb. Eynî wek nesebê her tişt wan heram. Yani mêrê wê pîrekê dibe bavê wê, xwişka wî mêrkî mesela dibe meta wî. Mesela xwişka wê pîrekê dibe xatiyê wî eynî wek nesebê ferq tune. Sera dibê telefon ya jî beyaz mere kare qasqayê çêkê. Dedî telefone bi eşyakî wî heye. Ti tiştekî caiz nîne. Alim fetwa nadin. Yanî qasqo beyekî mechûl e û ne caiz e alim fetwa nadin. Dibê sêda malkî em bên garantî didin min va. Dedî îca dibê tu eqwa pera jî bide em ê sê salî dan jî dirêj bikin garantîya wî. Divê gelo vê çawa ye? Ana di serê bey'ê de, bazarê de bêje tu ev qa pere bidî em ê garantiya wê bikin ca lakin di ortê de be ne caiz e. Belê. Sê divê li gora mezhebê Şafiî wextê mere qurbanê şerjeke lazim mere giş bela ke ya qismek wê? Na lazim meriv giş bela bike. Sunnet ew e ku meriv yanî wexta ku sunnet be dikarî bikî sê ciya cîkî ji xwe re hilînî heta yek bêlî zivistanê yek jî bidî Kurê fuqara û cîrana. Lakin mesela bi şeklekî cî parkî ji xwe hernî. Yek bidî cîrana feqîr min zengîn bin, yek jî bî feqîr e welew dûr bin. Lakin ku nezir be îla para feqîr e tevekî. Seyda mesela çeyîzê we me gotibû em zanin. Gotiye were çeyîz 5 milyar li banqê dî razandin. Piştî 5 heya 5 sala tu eleqa wî pirî nakî. Piştî pê de ya devlet dawê davê serê pira. Îca wî faîze ma. Ez dîsa jî faîze ma. Seyda dibê yekî Qur'anê yanliş bixwîne faziletî nede gunaha min deyn mî fazilet tune de. Dibê Qur'an yanliş bile bixwîne. Qur'an yanlış yanlış bixwîne. Car ki yanlış bike tabi peygamberê me diyor rufi'a an ümmeti el xata ve nisyamu nisyanu ma üstügü aleyh. Yekî xetayen yanlış bike xwendiye yaxud mesela ji bîr bike lakîn daîm yanlış bixweyne gere nexwîne. Gere nexwîne. Sera dibe gedekî çar mehî be ya çar meh û nîv be wextê bimre mere defin neke guneh e ya na? Definkirin wacib e. Sebîkî ku çar mehî qediya be heta çar meh neqediya jî biçûk be yanî gere meriv qederê ew kê defin bike. Yanî mesela çar mehî neqediya ben jî Defina wî lazim e hema dibe wî ser sergo ber re'ûr û heywanan çêdibe. Belê. Divê Seyda Selamu Aleyküm hocam kutu rüya görmemek için ne yapayım? Lütfen Türkçe cevaplar mısınız? Şimdi mesela Kürtçeyi koti rüyaları görmemek için insan yatarken Ayetul Kürsi, Felak, Nas, İhlas suresi üçer defa okuyorsa o şimdi sırt üstü de yatmasın. Yanlar üzerine ya sağ taraf ya sol taraf üzerine yatsa inşallah görmez yani. Belê. Seyda dibê mere dünyayê kare cennetê bibîne. Cennet ku di xew da bibîne yoksa meriv nabîne. Yani mesela numuna cennetê li dünyayê heye. Peyxemberê me aleyhisselatü vesselam çiye mesela Ha dibê tama cennetê. Çike tama Tama cennetê. O çiki çawa nizanim. Çiye tama cennetê çawa bî. Yani van xornu ve xornu meyveyane tev numunê cennetê ne. Lakin tama cennetê ne mümkün e. Belê. Yani insan ki cennetê di xew da bîne dünyayê sebra wî nayê. Ha eshabî ki pêxember di herba Bedirê de herba Uhudê de tebî eshabê pê şehîd ketin. Dibê mesela tev birîn bû bi xweyn bû Enes bin Amr. Bû heyo hicûmî kafirat kir. Eshabî ki laqî bê dibê te ew qa birîndar cîkê rûnê xwe tedawî bike dibê wellahî. Bînkî ji piştî Uhudê tê min ez zanim ku bîna cenetê ez heta xwe negihînim wê bînê îndî sebra min dinyayê nemaye. Yanî ku Xwedê Teala bîna cenetê bi xwe nîşanê me bide wê dinyayê te bidin meriv em pê qayîl nabin nasekinin. Sibê ser vê wextê mere destmêj bigire mere serê xwe şil neke dibe ya na? Yanî mesha serî wacib e. Tabî li gorî îmama Îmamê Şafî dê hema bi qederê ku mesh urfen bê gotin, Îmamê Henîfî dibê çara yek, Îmamê Ehmed bin Henbel dibê tev serê xwe merî mesh. Bile sibê sêda însan wextê cenabetlî be bi cenabet be gelo kare porê xwe şeke? Kare çima nikare. Yanî çimkî mesela ew porek dukilmîş dibe. Neke çêtir e lakîn wextê ku ji bedena wî por, neynok, Mesela vana çê bibim cinabet çim roja qiyametê û dîsa werim gîjim bedena wî. Ê wê çawa bi cinabet werin xweş nîne. Yanî însankî bi cenabet neynokê xwe çê neke, porê xwe çê neke jêkirina wî mekrû ye. Belê. Seyda Ve Türkiye bixwînim ji bo hinkî dirêj e jî. Dibê Selamu aleykum hocam bir ev almak istedim. 100 bin TL para da verdim. Müteahhit daireyi vermedi. Paramı geri verdi. 2 yıl sonra 150 bin TL aldım. Ondan caiz mi değil mi? Türkçe cevaplarsanız iyi olur. Yani fazla para almış. 100 bin mesela vermiş. Adam daire vereceğim, vereceğim, vereceğim vermemiş. 2 sene sonra parasını geri almış 150 bin almış. Yani şimdi eğer parasının değeri düşmüş ise İmam-ı Malik'e göre, İmam Yusuf'e göre o enflasyona göre alabilir. Ama fazla alsa caiz değil. Caiz. Enflasyon fazlası caiz. Evet. Dibe Seyda selamu aleyküm bir bayan kaynının yanında ve eniştesinin yanında yemek yiyebilir mi? Şimdi yemek tesettürlü olsa, fitneden uzak olsa, mesela tek olarak olmasalar beraber yemek caizdir. Ama bizim mezheb, me, memleketimiz örfünde ayıptır. Yani o örfe de bakmak lazımdır yani. Hinek heva hinek temaşevanê me mesajê xwe bi deng davêjin û mesajê bi deng jî em venakin bila hêwan jî hebe. Ser dibê sal û şeş meh e nîşanlî me. Belê. Dibê nîşana xwe çêkirin nîkaha xwe jî guha tê fehmê birînê. Dibê gelo wextê em bizewicin dîsa jî em nîkaha xwe no bikin mana ku nîkah birînê. Gerek nake, gerek nake. Nîkah nûkirin heta hinkî ulemayê mezhebê min Şafî dibê her carek meriv teze bike telaq girîçe. Tabi gerçi zayıf e jî. Belê hewce nake. Nîkah kev nabe. Yani mesela mezhebê İmam Hanîfe dibê nikah tezelemasî dua kî dixwîn ew ne nikah tezelemasî û çi Sera dibê 200 gram zêrê min hene, giş mehra min e. Dibê xanima min Şafiî ye, ez jî Henîfî me, zekatê dikeve nakeve. Ana ew ya pîrek. Ya pîrek eleqa wî pê tune. Eleqa wî pê tune ku pîrek Henîfî be li gorî îmamê Henîfî wê bide. Û Şafiî be li gorî îmamê Şafiî îmamê Ehmed bin Henbel nade. Heta îmamê Malik jî wê bide wê carkî bide. Belê. Sê sê pirsê dawiya jo pirsa min qapat kin programa xwe. Dibê ji banqî qatilima me re kare xaniya erebe bistîne. Wextê bi şertî me kare çima? Yanî wextê heta ê faîzlî jî li gorî şertê şerîetê meriv kar biste. Herî banqê faîzlî bê ava xayînîkî li vir e ji ma bikire û mesa bi sê sal ev xwe kar dike caîz e yanî. Yani heya mumkin tabi me nere faîzî ya. Herî meriv neçe ê faîzî çêtir e lakin caîz. Belê. Dibê wextê yekî mecbûr bibîne. Heyat memat meselesî be, kare diziyê bike. Ê dizî ana bi vî hawayê. Mesela malê xelqê kare bixwe, lakîn dîsa daminê ji wî malî ye. Wextê yekî mesela bêre ji birçîna bimire, goştê domiz kare bixwe, goştê mirar kare bixwe, malê kê bikeve destî, ji ku rihê xwe bi qederê xelas bike, kare bixwe. Temaşevanekî gotiye serê Selamu aleykum, dengê we pir kûr tê, min me çika televizyonê dengê televizyonê aniye 50 jî, dîsa jî deng nayê me, hevalê me ana qumandê Bira heywan jî hebe şikayet kî wer jî heye. Tê mala te ava Xwedê ji te razî be înşallah teala. Razî be emanetî Xweda. Temaşevanê hêja em îşewa daya bername xwe heya tekî dan bîn di xêrê xweşî de ew me û xwe disipên Rebbê alemê Xwedayê Teala. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.